Wexta tu pir hêrs dibî tu çi dikî? Hêrsa xwe çawa kontrol dikî? Wele fena bavê xwe destê xwe diwar dixim. Yekê naxim. Wele tiştek nakim, serê xwe diwara dixim. Dema tu hêrs bî tu çi dikî? Ez xwe nadikim. Ama çi destê min de were tişkî bişkînim ha. Yosa dilê min rehet nabe. Televîzyon min şikandiye, komedîn mesela min şikandiye. Dema tu hêrs bî tu çi dikî? Ez dema dêm ez derêm derve. Wala ez kena qerepere sağ sola bağırmış bena wehse. Wala ez qe hêrs nabim bîna min fere ye Hezretê Mihemed bîna wî fere bîye. Wala dema hêrs dibim ez dixwazim ama ez bela xwe di yekê dim. Wala abi xirsa xwe işte eşya meşya da derdixim abi. Xwe jî dît û guhdar kir ku her kes bi awayekî cuda hêrsê li xwe sivik dike ango hêrsa xwe dixwe. Destpêşxêrê Amedî Hemze Durmaz jî bi taybet ji bo ew kesên ku zû hêrs dibin malek taybet ya hêrsê vekiriye. Xwediyê vê navenda hêrsê jî ciwanê destpêşxêr yê Amedî Hemze Durmaz e. Çîroka wî ya vekirina. Dema ku ez hêrs dibûm, min nikaribû xwe kontrol bikim. Ez li malê jî di nava probleman de dijiyam. Min xwest ez destpêkê xwe biceribînim ka çawa dibe, ka ev tişta kêr tê yan na. Piştre min ev der vekir. Vaye hûn dibînin ev 35 40 roj in ku min ev der vekir û hevjîna min re jî niha tu problem û tu pirsgirîkên min nînin. Hevjîna min bi xwe jî ev yek got. Piranî jin û mêr tên vê derê. Weke ku pirsgirêkên jin û zilamên ku zewicîne zêdetir in. Li şûna ku li malê ziyanê bigihînin kelûpel û eşyayên xwe, têne vir van deran dişkênin. Li mala Êrsê sê odeyên taybet hene ku tê de kelûpelên şikandinê amadekirî ne. Ew kelûpelên bi saetan bi nîzamî tên Amadekirin jî di nav çend deqeyan de bi derbeyê muşteriyan hûr û xweş dibin. Dîna min teng bû, ez hatim ez hingî aciz bûbûm. Zade me sade me sal muşteriyê xwe me xizmet dida wan. Me got îja em werin em hingî li vir bîna xwe fireh kin. Wele me artiq me şikan va tu dibînî dara min jî şikiyaye. Ev ev jî parçeyê wî ye. Wele artiq me hatin cama şikandin, tabaxa şikand. Ev mala teze çend mehin vebûye û ji bilî ew kesên ji bo hêrsa xwe bixwin tên vira, beşek welatî jî ji bo kêf û bîranînek cuda tên mala hêrsê. Hatim stresê bavim, vada bişkînim. Buna keyfê hatim. Te çi şikêna? Me her tiştî şikêna. Stresa te çû? E. Li vê navenda cewaz bihayê sivikirina hêrsê ango bihayê şikandina pakêta piçûk ya lav û amûrên cuda cure herî kêm ji 600 lîreyê tirkî ango 14 dolarên emerîkî dest pê dike û zêde dibe. Ebdulselam Akîncî Rûdaw, Amed.